Piştîcivîna şandeke pilebilind ji bereya aştî û azadiyê li barageha Wezareta Derveya Rûsyayê li gel Wezîrê Derveyê Rûsyayê û cêgerê wî li Moskw paytexta Rûsyayê roja înê 25 Eylûna 2020 bereyê daxuyaniyek derbarê civîna xwe belav kir ku kopiyek jî gihişte berdestê Rêbazin News. Di daxuyaniya bereya aştî û azadiyê de wiha hatiye. Di çarçoveya kar û hewlên bereya aştî û azadiyê ji bo peywendî li gel welatên xwe dan rol, di karûbarên Sûriyê de û li gorî vexwendinekê ji Wezareta Derveya Rûsyayê re, roja înê nîvro şandek ji bereya aştî û azadiyê li gel Wezîrê Derveyê Rûsyayê Sergey Lavrov û cîgerê wî Mikhail Bogdanov li barageha Wezaretê li Moskowya paytexta Rûsyayê civiya û di civînê de behsa pêşhateyên rewşa Sûrî û dawîtirîn pêşhateyên girêdayê çareseriya siyasî li Sûriyê hate kirin. Li gorî şopandina Rêbazin News şanda bereya aştî û azadiyê ji Kamiran Haco serokê Komîta Peywendiyên Derve ya Nekesî û Slêman Oso, endamê desteya serokatiya Nekesî û Ehmed Cerba, serokê Şepêla Sibaroja Sûriyê û Wasif Zab û Abdullah Mulhem ji Encumena Erebî ya Cezîr û Firatê û Kerem Dûlî nûnerê rêxistina a Sûrî ya Demokrat pêk dihat. Daxuyaniya bereya aştî û azadiyê serbar kir û got ku di civînê de Rûsya piştevaniya xwe ji serwerî û yekparçeya xaka Sûriyê nîşanda û behsa avakirina bereya aştî û azadiyê hate kirin û Rûsya hêvî kir ku avakirina bereya aştî û azadiyê wekû hevpeymaniyekê gelek rêxistinên Kurdî, Erebî, Siryan û Asûrî li xwe digire bibe beşdariyeke erînî, avakir û giring di çareseriya siyasî li Sûriyê de li gorî biryara navdewletî 2254. Li gorî heman daxuyaniyê ji aliyê xwe ve bereya aştî û azadiyê tekezî li ser bidestxistina nerîn û hêviyên gelê Sûrî û encamdana veguhestina siyasî li gorî biryarên navdewletî bi taybet 2254 kir û bi tundî tekezî li ser giringiya lezê di pêkanîna çareseriya siyasî de kir. Ji aliyê siyasî ve daxuyaniyê amaje kir, tekezî hat kirin ku bereya aştî û azadiyê beşeke ji opozisyona Sûriyê û hêzên ku li xwe digire rewatiya xwe ji hebûna xwe ya li ser erdê dibe û karê wê di çarçoveya hemahengî û temamkirinê li gel hêzên opozisyonê tê û ne birova jî endamtiya pêkhateyên wê di nav opozisyonê de tê. Di dawiya daxuyaniya bereya aştî û azadiyê de hatiye, di heman mijarê de şanda bereya ji hikûmeta Rûsyayê xwest bi roleke ektîv ji bo serbestberdana girtiyan û eşkerekirina revandî û binçavkiriyên bi zorê ji aliyê rejîmê û aliyên din yên şer ve rabe. Herwiha ji bo vegereke xwebexş bê tirs û gef ji penaberên Sûriyê re bo deverên wan û proseyên guhertina demografî li hemî deverên Sûriyê red kir.